Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serok û û rêzanê me Muhammed bê aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda da cîhad, xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Bîstê meha Recebê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ku pazdehê meha Adarê ya ji sala 2020 a roja Yekşemê li gundê Xelîla li camiyê piştî mêja Eşayê bi Mala Muslim ê Mala Me'zo dixwînin ji sûretê Nehl ayeta 55 heta ayeta 64 a. Lê belê ev ayet jî girêdayiyê bi ayeta beriya xwe ve ya. Ji bo ku werê fehmê dibe ku em di ayetê beriya wê em bêne bîra xwe em bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim Rabbê alemê dibêje we ma bîkum min ni'metin fe minallahi. Çi ni'metê ku li we ne a bi we ve ne hûn feydê jê dibînin hemû ji teref Xwedê ve ne. Ev qa ni'met û qenciyê ku hûn dişixulênin ji we re hatine hazirkirin û amadekirin û di bin destê we de ne û di bin xizmeta we de ne, ev nîmet hemû ji teref Xwedê ve ne. Summa peyre îza messekumuz-zurru wexta ku zerarek, belakek, nexweşîkek, feqîrîkek, tiştek bi ser we de tê, fe îleyhî tec'erûn hûn bal Xuda ve zarzarê dikin, hûn hewala xwe digihêne Xwedê. Lê belê, summa piştre îza keşefe zurra, wextê ku Xwe Teala ew bela, ew feqîrî, ew nexweşî, ew musîbet ser we rakir, ser we da alîkî, îza ferîqun mînkum bi rabbihim yuşrîkûn, qismek ji we şirîka ji Rabbê xwe re çêdikin. Hûn hemû hûn hewara xwe digihînne Xwedê di wê kêlîka nexweşiyê de. Wexta ku êdî Xwe Teala ew bela ser we rakir, ew nexweşî, ew musîbet, ew tirs, Bê çi ya? Gava êdî ser we rakir, qismek ji we çi dikin? Ji Rebbê xwe re şirîka çê dikin. Yanî hineke din dikine şirîk ji Allah re. Hineke din dikine îlah ji xwe re. Hineke din dikine Rebbê xwe. Yanî îbadet ji hineke dî re dikin û taet û teslîmiyetê ji hineke dinê re dikin. Çima şirîka çê dikin? Ma ateynahum deqena bi wan ni'metê ku me daye wan nankoriyê bikin. Kafir bibin bi wan ni'metan. Yanî bi çêkirina va şirîkana nankoriya ni'metê Xwedê Teala dikin. Yanî Xwedê Teala dest daye me, çav daye me, guh daye me, ev bêhvil daye me, ziman, dev, dinan, Ev qirik, mîde, gurçik, kezeb, qelb, fatareşk yanî ev yanî bi timametiya me yê Xwedê ne. Ava ku em ê vexwin yanî nîmetê dinyayê roj, heyv, stêrk, team, fêkî, geya, dexil, heywanat, şînayî, madenê erdê weke petrolê, weke zêr, weke gazê yanî Hemû tiştê bereketê erd û asîmana û kaînat hemû ji bo me çêkiriya vane hemû nimetê Xwedê dişixulên ji xwe re bi kar tênin lê radibin îdî qismek însan çi dikin ji dêla ku îdî îbadet ji Allah tenê re bikin qanûn û nîzama wî tenê qebûl bikin emr û fermanê wî tenê qebûl bikin radibin ew ji cem xwe ve hine qanûn û nîzama derdixin û Berê însana didine va qanûn û nîzama ya jî qanûn û nîzamê beşerî li xwe qebûl dikin û îtaetê û teslîmiyetê ji însanekî weke xwe re, ji serokekî re, ji mezinekî dunyewî re wî dikine serok û pêşîvan û îlah û reb ji xwe re û emr û fermanî wî ew qanûnê wî yê beşerî ku zidî qanûna îlahî, zidî şerîeta Xuda çêkiriya jê re taet û teslîmiyetê dikin. Bi vê şirîkkirinê re. Bi vê şirîk çêkirina ji Xwedê re nankoriya nîmetê Xwedê dikin. Êdî Xwe Teala ji wan re dibêje. Fetemette'û De hûn jî li keyfa xwe mêzênin, hûn jî li ser şirka xwe bin, nankoriyê bikin, kafirtiyê bikin, fesewfe te'lemûne Peyre hûn ê aqûbeta xwe hûn ê zanibin yanî dawiya ve dawiya we wê bibe çi hûn ê peyre zanibin. Yanî ev şirîkatiya ku hûn ji Xuda re çêdikin û hûn îbadet ji îlehne sixte re dikin û hûn Rebne sixte û îlehne sixte hûn ji xwe re digirin, ji xêrî Allah hûn qanûn û nîzamê beşerî ji xwe re diecibênin û hûn qebûl dikin, wê çi ê serê we peyre hûn ê zanibin. Û we yec'elûne avan muşrika çêdikin lîma la ye'lemûne ji wayên nezan re. Yanî ji wan îlahê xwe yî sixte re ku nekanin zerarekê bidin nekanin feydekê bidin. Haydî ji wan re çê dikin nesîben mîmma rezeqnahum behrekê, payekê ji wî rizqê ku me daye wana behrekê jî didine wan îlahê xwe yî sixte û didine wan Rebbê xwe yî sixte. Yanî wan îlahê wa yî sixte ku ti tiştî nizanin. Wan serok û mezin û pêşîvanê wa yê dunyewî ku dana pêşiya xwe wa kirine serok û û mezin ji xwe re, wa kirine îlah û reb ji xwe re, qanûn û nîzam û emr û fermanê wa li xwe qebûl dikin wa vana jî ti tiştî nizanin, radibin ji vî tiştê ku me kiriye nesîb ji wan re, me kiriye rizqê wana qismekî jê didine wana. Yanî va muşrikê Mekkehê ji wa pûtê xwe bi xwe re jî Digo ha bila ev dexla henê, ev çandiniya ha, ev dewara ha bila ji Xwedê re bê. Digo ava he jî bila ji van pûtê me re bê. Êdî wa pûta, ê mane ew pût heykel bûn, kevir bûn, wan nedixwar. Êdî ser navê wa pûta, êdî ser navê wana, êdî wan serok û mezin û pêşîvanê wa êdî dixwar. Wilo dikirin. Êdî ê niha jî, êdî niha kes weke dewra Mekkeyê got bê wela wê ji heykelekî re tiştekî veqetênê û biya fermana heykelekî bike na. Êdî niha pût ne illa ew e got heykelekî çêkê û tu herî cem wî heykelî tu secde bibê. Ne bi wê şiklî. Pût ji xêrî Allah tu kê emr û fermanê wî tu qebûl bikî. Qanûn û nîzam û sîstema wî tu ser a Xwedê re tu bigirê, ew bû pûtê te, ew bû îlahê te, ew bû Rebbê te. Her çiqa bi devê xwe tu nebê ew îlahê min e, her çiqa bi devê xwe tu nebê ew Rebbê min e jî, lê gava te emr û ferman û sîstem û qanûn û nîzama wî te ser ya Xweda re girt, ew bû pûtê te, ew bû îlahê te, ew bû Rebbê te û te ji wî re îbadet kir. Hayriyê niha jî ser navê demokrasiyê û laîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê û vaqa qanûn û nîzamê beşerî meselê çi dikin? Menfîetê dunyewî ji wan re diveqetênin ve mal û milk û serwetê ser navê wan ji wan re diveqetênin û a wana wî di ji xwe re li keyfa xwe dimêzênin û miletê nezan jî a wilo li pey wan diçe. Tallahî letus'elunne amma kuntum tefterûn, Wellahî hûn ê wene berpirsiyarkirin, hûn ê wene mesûlkirin ji wan tiştê ku bêbextiyê ku we li ser Xuda dikin. Yanî ku we hinek we dikine şirîkê Xuda û we qismek ji wî rizqê ku me daye we yaw em didine we û hûn jî hûn radibin û didine serok û mezin û îlah û Rebbê xwe yî sixte. Hûn ê ji vê hûn ê wene siwalkirin. Û dîsa evan muşrikan çi dikirin? Ve yec'elûne lillahil benatî û ji Xuda re keç digerandin. Yanî digot keçê Xuda hene. Melaîket digot keçê Xudê ne. Subhanehu Subhan ji Xuda re bê. Yanî pakî û paqijî ji Xudê re bê. Xudê Teala îjvayê tişta pak û paqij û dûr û munezeh e. Haşa! Ti kesî weke Xuda nîne. Zarwê Xudê nînin, pîreka Xudê nîne. Xudê Teala ne ji dê û bavekî çêbibe û ne zarokê wî hene. Ne kur ne keç. Yanî keç. Didane Xwedê Teala û welehum ma yeştehûne lê tişta ku dixwestin digot ji me re. Tişta ku dixwestin, tişta ku keyfa wan jê re dihat ew ji xwe re diveqetandin yan kur. Digot kur ê me ne û keç jî bila ji Xwedê re be. Bila melayket keçê Xwedê ne. Digot melayket keçê Xwedê ne. Yaw melayket ne nêr in ne mê ne. Melayket weke me însan e ne nêrîtî û mêyîtî, zilamtî, pîrektî bare nîne. Erê. Welehum ma yeştehûne. Yanî tişta ku bi dilê wa, ku keyfa wa jê re dihat, ku kur bûn. Ew didane xwe, qîma xwe bi kura tanîn, qîma xwe bi keça netanîn û keç jî digo ê Xwedê na, yanî digo melayket keçê Xwedê na. Îdî Xwe Teala got ya Muhammed festeftîhim, ka ji wa bipirsa, Elî Rabbîkel benatu, ma keç ji Rabbê te re bin û welehumul benûn û kur jî bila ji wan re bin. Yanî. Ve izâ buşira ahaduhum. Erê ne hêma ye. Yanî keç bila ji Rabbê te re bin û kur jî bila ji wan re bin. Ya ew qîma xwe bi keça nayênin. Dibê bila ême kur bin û radibin keça dibê melayket keçê Xwedê ne. Û digel ku ev muşrik exlaq û tebîetê wan jî ev e, Ve îzâ buşşîra eheduhum bil unsa, wexta ku yek ji van muşrikan mizgîniya keçekê ji wan re dihat, yanî ku vaya Xwedê keçek daye te, pîreka te welidiya, keçek jê re çêbûya. Wexta ku mizgîniya keçê ji wan re dihat, Zalla wechûhû muswedden, madê wî, rûyê wî reş dibû. Madê wî diguherî, madê wî xira dibû û wilo mehzûn û xemgîn û kul û derd wewe kezîmûn û nava wî jî tijî kul û derd. Yanî Bi hatina mizgîniya keçê re, ku mizgîniya keçekê jê re dihat, madê wî xira dibû, madê wî tirş û tehlû dibû, madê wî diguherî, ser rûyê wî nexweşik dibû û nava wî jî tijî kul û derd û xemgînî dibû. Yetewara minel qewmî, xwe ji qewmê xwe xwe diveşart. Xwe ji qewmê xwe xwe diveşêrê, ji ber çi? Min sûî ma buşîre bîhî, ji ber neqenciya wê mizgîniya ku jê re hatiye. Ji bo ku mizgînîke neqenc jê re hatiya, ji ber wê mizgîniyê madê wî tirş û tehl dibe û xwe ji qewmê xwe xwe diveşêrê û nava wî jî tijî kul û derd dibe. Qaîdê van muşrikan wilo bû. Qaîdê va muşrika, va kafira wilo bû. Keyfa wan nedihat go keç ji wan re çêbibin. Keyfa wan nedihat go mizgîniya keçekê ji wan re were go bê wela Xwedê keçek daye te. Ma ne niha jî ev exlaq di nav yanî me de maye. Qismek însan yanî ji xwe ve dibê em misliman in. Yanî di nava mislimana de dev ji kafiran berdin. Di nav miletê me yê misliman de dibê em misliman in. Bi nav bi em bi devê xwe dibê misliman in. Lê ka em mêzênin. Wexta ku di nav me de gava kureyekî çêbibe wilo bêhtir keyfa wî tê ya keçayekî çêbibe bêhtir keyfa wî tê. Her tim wilo milet ji re dihatin bê Xwedê kurekî bidê te. Kes nabê Xwedê keçekê bidê te. Gava deh keçê wî hebin jî, hê Xwedê kurik nedabinê de deh keçê wî hebin jî, yanî li ba xwe dibê hê Xwedê Teala zaro nedane ma. Dibê zaro nedane ma. Roja ku îdî piştî wan deh keça re kurekî wî çêbibê, weke ji nû îdî bû Xwedî zaro. Yanî keyfa ku bi va deh keça keyfxweş nebûya, bi vî kurî wilo keyfxweş dibê û êdî wê herê serê bêl û wê sîlaha êdî wê biteqênê, wê sîlaha birdê ji eşqa. Ya wextê ku keça te çêbûyî çima te eşqa xwe nanî, te wilo sîlah te neberdan ê? Lê wextê ku kurê te çêbû qey kur însan e keç ne însan e? Mela ev exlaq ne îslamî ye yanî îslam vî tiştî qebûl nake. Dih keçê wî hebin jî wexta ku kurekî wî nebe wilo derdora wî, xweyê wî, dêwbavê wî, aqreba û nas û dostê wî dilê xwe pê dişewitêne dibe yanî bê wêr te ti zarokê wî nînin. Yaw ev keç çi ne ma qey ne zarok in? Û bereketa keça weke ku heye ya kura nîne. Ya bê Xwedê çi da me û ji xwe dibê ku me pê kêfxweş bibê. Ha. Bê Xwedê Teala çi da min hûn ji xwe mo pê kêfxweş bê. Lê yanî çima bi hatina bi dana keçê re wilo keyfa wa zaf nayê lê bi ya kur re kêfxweş. Ev jî ji îmana zeîf e. Ev jî exlaqekî cehaletê ye ku di nav exlaqekî zidî îslamê ye ku di nav me misilmana de maye. Yetewara minel qewmî min sûî ma buşîre bîhî Ji ber wê mizgîniya nexweş jê re hatî, yanî li ba wî mizgînîke nexweş a. Îdî xwe ji qewmê xwe xwe diveşêrê, Eyumsîkuhu ala hûnin Gelo ew ê bi kêmayî û bi rezalet yê wê li cem xwe veşêrê? Gelo wê bi Bi zelîlî wê li cem xwe veşêrê, em yedussuhu fit-torabî yan bê ez ê bin ax bikim. Hê bi saxîtî ez ê wê bikime binê axê de û bin ax bikim ez ê wê bikuşim. Yanî di dewra cehaletê de qismekî însana wilo dikir. Got keç ji wa re çêdibûn wilo dimane heyrî. Diketine tirsa xwe de ya digot gelo em çi bikin? Em vê keçê wilo em nekujin em li cem xwe bihênin. Yan jî em herin wê bi saxîtî em bikujin em çawa bikin? Yanî yek ji vana dikirin. Êdî xwe ta dibê ela sa'a ma yehkumûn. Dibê ev hukmê ku dikin hukmekî pîs e. Ev hukmê ku dikin hukmekî pîs e ku dikin. Yanî çi hukm kiribûn? Ev muşrik çi hukmekî dikin? Keça qîma xwe pê nayînin. Dibê keçê Xwedê ne melaîketa dikine keçê Xwedê û kura jî Dibê ji me re ne. Dibê bila ême kur bin û keç jî ji Xwedê re ne. Yanî ji xwe ji Xuda re zar û nînin. Lem yelîd we lem yûled. Xwe Teala ji dê û bavekî newelidiya. Lem yelîd zar û newelidandina we lem yûled ew jî ji dê û bavekî nehatiye welidandin. Xwe Teala yek e, Allahu ehed. Xweda Teala yekî bi tenê ye. Mesela exlaqekî dî dewra cehaletê. Wexta ku jin û mêrek her tim xwe teala keça bidê wana, kurik ji wan re çênebin, dikê sûncê jina xwe. Dikê sûncê jinê, dibê ma dibê ku vê neqlê jî tu keç bênê dibê ez ê te berdim êdî. Ya ma qey di destê dayikê de ya, qey di destê jina te de ya ku zaroka xwe keç çêke yan kur çêke. Ev ne xwarina di mutfaqê de ya ku vê xwarinê li gorî dilê te şor çêke, kelê çêke, bikelênê, nekelênê a xwarineka ku bê wela çima yaxa wê zehf e, xweya wê kêm e, zêde ya, zehf kelayê hindik kelayê xweş çêbû, xweş çênebûya. Ev ne xwarina ku li mutfaqê ji xwe re çêke. Yanî ti eleqa kur bê û keç bê ne bav karî mudaxele bike ne dê karî mudaxele bike. Xwe Teala bê çi xwest ew a. Wekî dî rola kurikbûnê û keçikbûnê ne destê dê dê ne destê jinikê dê ya. Tovê zilam heger tovê kuriktiyê bigihê hêka Dayikê ew ê kur çêbê, heger tovê keçiktiyê bigihê hêka dayikê wê keç çêbibê. Yanî tiştekî destê jinikê de nîne yanî. Yanî tiştek destê jinê de nîne. Û destê mêr de jî nîne. Mêr nizanê wê ka ji wî tovê wî wê tovê a kurik wê herê bigihê hêka malzaroka dê de an wê tovê keçiktiyê bigihê dîsa ew jî nizanê. Bêrî bê Xwe Teala kîjan gihande wê hêkê wê ew çêbibê. Dibê ku her du bigihine wê hêkê kurik û keçik bercê wî çêbin kurikek jî û keçikek jî. Dibê ku her du kurik bin, her du keçik bin. Yan keçik tenê be ya kurik tenê be. Dêdî bê Xwedê çilo xwest bê wilo çêbe yanî. Yanî bila tu sûcekî pîrekê tê de nîna ku keçik çêbibe ya kurik çêbibe. Naxwe evan kafira hukmekî pîs dikirin ku çi bû? Tişta ku wa qîma xwe pê netanî didane Xwedê û ya dinê ji xwe re dineqandin ya kur. Ê ma niha jî êdî ev ya mînakek e. Êdî tiştê weke wê êdî tiştine dinê jî çêdibin. Mesela muşrikê niha êdî belkî meseleke din de tişta ku ew qîma xwe pê nayênin ji Xuda re qebûl dikin lê ji xwe re qebûl nakin. Weke çi? Mesela niha yek were. Dewletekê de ev dewletê dinyayê her dewleteke dinyayê belkî 200 300 heb dewletê dinyayê hene. Ana qîma kîjan serok û mezinê wê dewletê, ordiya wê dewletê, esker û polîsê wê dewletê, serok û mezin û sultan û padîşah û û giregirê wê dewletê hinek dixwazin ku miletê wan li ber wan rabe. Kîjan serokê dinyayê dixwaze ku emr û fermanê wî qebûl neke û anayasaya wî û qanûna wî qebûl neke û hinek li ber qanûna wî rabin. Kes qebûl dike? Kîjan serokê dinyayê vê qebûl dike? Ti kes qebûl nake. Gava hinek milet serî li ber wê qanûnê dewletê rakin, serî li ber wî mezinê dewletê, wî serokê dewletê rakin, tê qîma dewletê nayê. Dewlet ew giregir û pêşîvanê dewletê, serokê dewletê bê me anayasake çêkiriya. Ewan zilamê meclisê, ew beqan û milet wekîlî û welhasil serok û giregirê pêşîvanê dewletê dibê me anayasake çêkiriya. Me qerar da, me got bila ev tişt serbest bê ya tiştek yasax bê. Wexta ku yek rabê û bê ez ê wê anayasayê betal kim, ez ê anayasakê çêkim, tê nayê hesabê wan, qîma wan nayê. Wê pê re şer bikin, wê bê tu teror î, wê bê tu xayîn î. Ne wilo? Ha, me de vî tiştî ji xwe re qebûl nakin. Qîma wan nayê ku hinek li ber wan rabin. Qîma wan nayê ku hinek li ber îqtîdara wan rabin. Qîma wan nayê ku hinek dewrimê li wan bikin. Ne wilo? Qîma wan nayê ku hinek darbeyê li wan bikin. Ana di dewletê dinyayê de, di hemûa de darba ne sûcê giran a. Ku qismek milet li ber wê îqtîdarê, li ber wê rejîmê, li ber wê sîstemê, li ber wê anayasayê, li ber rabê serî ber hildê bê ez ê dewrimê bikim, ez ê darbê bikim, ez ê vê îqtîdarê bidime erdê, ez ê îqtîdar, ez ê xwe bikime îqtîdarê. Tê qîmeyê nayê, ne wilo? Ya vî tiştê ku hûn ji xwe re qebûl nakin, eynî vî tiştî hûn li hember Xuda hûn dikin. Bê çira hûn vî tiştî ji xwe re naxwazin? Qîma we pê nayê. Wexta ku yek serî li ber we hildê, îqtîdara we, sîstema we, anayasaya we qebûl neke, hûn ê pê re şer bikin. Hûn vî heqî nadinê de ku li ber we rabê. Lê hûn bê de ka em ê li ser erda Xuda, em ê qanûnê Xudê red û înkar bikin, em vê şerîetê qebûl nakin û em ê qanûnekê çêkin. Ê heva te jî te serî li ber Xudê rakir. Bê çawa wextê ku tu qanûnekê çêkê û yek werê li ber qanûna te rabê, tu qebûl nakî, tu qîma xwe nayênê, lê tu dibê ez ê li ser erda Xwedê ez jî ez ê qanûnekê çêkim û qanûna Xwedê rakim. Ê heva te jî te te li ber Xwedê te qanûn çêkir, te jî te li ber îqtîdara Xweda te serî rakir, te jî te anayasaya Xwedê te qebûl nekir, te red û înkar kir û te darba û dewrim te li Quranê kir. Ê tu jî eynî wî tiştî. Tişta ku tu qîma xwe pê nayênê tu li Xwedê dikî. Ema em ne li hukmekî pîs a. Weke muşrikê Mekkeyê keç qîma xwe bi keçan netanîn ew didane Xwedê û digot kur bila ji me re bin. Yaw tişta ku tu qîma xwe pê nayênê ji xwe re tu çima wî tiştî tu didê Xwedê? Tişta ku tu qîma xwe pê nayênê ku hinek li ber te rabin. Bê ez ordiya te qebûl nakim, ez serokatiya te, mezinatiya te qebûl nakim, ez anayasaya te qebûl nakim, ez meclisa te qebûl nakim, ez beyreqa te qebûl nakim. Tu vî heqî didiyê de? Na. Tu qîma xwe tênê ku li ber te rabê? Na. Ê tu çima naxwe li ser erda Xuda? Tu jî tu darbeyê li Xwedê dikê. Tu darbeyê li kîtaba Xwedê, li dînê Xwedê tu dikê. Tu çima li hember qanûna Xwedê tu anayasake din çêdikê? Ana di nava dewletê de dewlet Çêdibe, yanî dewletek heye di nava wê dewletê de dewleteke din. Niha dewletek di îqtîdarê de be, dewleteke din bê ew jî ez ê dewletekê di nava dewletê de dewletek. Çênabe ne wilo? Ev dewleta ewil ku heye qîma xwe nayêne ku dewleteke eşît, paralel, paralel dewlet qebûl nake ne wilo? Hemkûf, beremberê hev. Yanî di nava dewletê de dewletek. Tu qebûl nake no, tu dewlet qebûl nake. Haydî Xwedê Teala jî di erda xwe de, di dinyaya xwe de, di kaînata xwe de li hember qanûna xwe qanûneke din qebûl nake. Li hember şerîeta xwe şerîeteke din qebûl nake. Li hember îlahtiya xwe îlahekî din qebûl nake. Dibê îlah ez im. La îlahe îlla ena fe'budûnî. Xwe Teala dibê ti îlahê we nînin ji min pê ve. Dibê îbade ji min tenê re bikin. Ê de êdî dewletê dinyayê niha çi dikin? Li hember qanûna Xwedê qanûnekê çêdikin. Dibe demokrasî, Dibê layîqliq, dibê komunîzm, dibê sosyalîzm û her yekî qanûnekê çêdikin. Yaw çima wextê ku ez werim me dewleta te de ez qanûnekê çêkim tu qebûl nakî, lê tu çima li ser erda Xwedê tu li ber vê qanûnê li hemberê wê ziddê wê tu qanûnekê çêdikî. Helalê vê Quranê tişta ku Îslamê helal kirine tu heram dikî û tişta ku Xwedê heram kirine tu helal û serbest dikî. Tu çima wilo dikî? Newlo. Ana trafîq polîsî. Trafîq. Trafîq memûrî. Trafîq polîsî. Radarê didênê vê cadê. Cada Kerboran û Midyatê. Radarê didênê. Û dibê xiza wê sur'eta wê ji notî gere derbas nebê. Gava tu ji notî derbas bikê ez ê te ceza bikim. Min quralek danî wê dirê. Wexta ku ez herim wê lewha notî ez rakim bikime 120. Û li wê dirê gotiye radar ez radarê rakim wê ew trafîk polîsî wê qebûl bike yan na? Qebûl nake. Ez bêjim heyr xiza wê sur'et 120, 140 û trafîk polîsî beriya min gotibû not. Ez wê notê rakim ez bikime 120. Hê qebûl nake, trafîk polîsî ji min re qebûl nake ne wilo? Yan jî gotibû not ez wê notê rakim ez bikime pêncih. Ez çilî dî bênime xwarê. Dîsa trafîk polîsî ji min qebûl nake. Ne wilo? Ha mezina tişta ku wî serbest kiribû heta notî serbest kiribû ez bê na wela qîma min nayê bila ne not bê bila şêst bê bila pêncih bê. Ez çilî dî jê bênime xwarê. Yan jî tişta ku yasax kiribû ser notî ra ser notî ra sad, 120, 140 yasax a. Ez bê na na serbest a. Ez lewhekê deynim ez bê serbest. Xiza vê cada Kerboran û Midyatê 120, 140. Qîma trafîq polîsî wê ji min re were? Na, trafîq polîsî yê were bi qirka min girê yê min kê hepsê de ne wele yê min ceza bike. Ha! Haydî gelî dewlet û serok û mezin û pêşîvanê dewletê, dinyayê. Hûn jî radibin û çi dikin? Hûn şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê, anayasaya Xwedê, Îslamê, qanûn û sîstema Xwedê Teala hûn qebûl nakin. Tişta ku Xwedê di vê şerîeta xwe de helal û serbest kiriye hûn yasax dikin û tişta ku êdî Xwedê yasax kiriye, heram kiriye hûn serbest dikin. Êdî bi hezara tiştê wilo hene. Îda min nikarin hemû a bêjim. Bi hezara. Mînakeke tenê em em ê bidin. Mînakeke tenê. Xwe Teala zina heram kiriye di qanûnê beşerî de serbest e. Faîz Xwedê heram kiriye di qanûnê beşerî de serbest e. Îçkî, qumar Xwedê yasax kiriye di qanûnê beşerî de serbest e. Çîplaqliq û ra, rûtbûn û tazîbûn û zilam û pîrek nav hev de Xwedê yasax kiriye qanûnê beşerî serbest dikin. Zewaca bi çar jina re Ku zilamek bi çar jina re bizewicê Xwe Teala serbest kiriye, helal kiriye, qanûnê beşerî yasax dikin. Zewaca keçikê bin 18 salî re, keçike 16 salî, 15 salî, 17 salî bizewicê, keyfa wê ji mêra re were bixwazê mêrekî xwe bike ji xwe re bizewicê bi helaliya Xwedê ev keçik bizewicê, Qanûna Îslamê serbest dike û heta teşwîq dike. Dibê bila ev keçik zû bizewicê ji xwe re. Ev kurkê ma zû bizewicê. Gava dilê wê zewacê hebe bila zû bizewicin. Lê qanûnê beşerî dibê yasax e. Dibê na dibê heta ku 18 salê xwe timam neke ew keçik bizewicê wê werin bavê wê keçikê bikine hepsê de wê ceza bikin. Ew mêrê ku pê re zewicê yê wî mêrî yê jina wî jê stên û yê mêrê kine hepsê de. Mece di bin 18 salî re gava keça me bizewicê yasax e. Xwedê serbest kiriye qanûnê beşerî yasax dikin. Lê ku ew keçik di ortaoqlê de, di lîsayê de, di unîversîteyê de bê nîkah, bê zewac, bê helaliya Xwedê Teala, bê nîkaha îslamî herê sevgiliyê xwe bibînê, sevgilîkî xwe çêkê û bi sevgiliyê xwe re rabê û rûnê û bi hev re weke jin û mêra bimênin, ev serbest e. Xwedêyî ew zina heram kiriye, yasax kiriye, qanûnê beşerî, Îstanbul Sozleşmesî, Îstenbolê, Sozleşma Stenbolê serbest dike. Ê ya waba, çima wextê ku ez werime di nava dewleta te de ez dewletekê çêkim tu qebûl nakê? Yanî ez anayasaya te red bikim, darbê lê kim tu qebûl nakê, ê tu jî anayasaya Xwedê tu darbê lê dikê. Tu jî anayasaya Xwedê tu darbe li anayasaya Xwedê daya. Wexta ku ez werim darbekê li anayasa te bidim, tu min tu qebûl nakê, tu min ceza dikê, tê min bikujê, tê min kê teror. Ê wexta ku tu jî darbê li anayasaya Xwedê bidê, tu anayasaya Xwedê tu red û înkar bikê, tu qebûl nekê û tu anayasakê çêkê, ava tu jî li hember Xweda tu bûyî asî, tu bûyî muşrik. A. Tişta ku tu qîma xwe pê nayêne tu dê Xwedê. Bê berxwerehî îdî wê ji me re bêje. Dibê lillezîne la yu'mînûne bil axîretî ji wan kesê ku îman û baweriya wan bi axiretê nîne, ew kî nîne ku bawerî nakin ku kafir in, ku muşrik in, Ha ji wan re heye meselû sew'î, mesela pîs ji wan re heye. Ew mesela wa ye pîs got çi ye? Mesela wa meseleke pîs e. Got keçê xwe bi saxîtî dikujin, digel got îhtîyaciya wa bi keça heye jî. Hêne hûn ê wê wê keçê hûn ê siba hûn ê li xwe nîkah bikin, hûn ê li kurê hineka nîkah bikin. Yanî tu hûn çima hûn neheb hûn wa keça hûn dikujin? Hêna ev ê yek wê keça xwe bikujê. Hêna ew keç tê ji kurê xwe re anîbana. Tê pê re bizewicîbana. Îhtîyaciya we pê heye ba nîkahê ba. Yanî dewra cehaletê de hemûa keçê xwe nedikuşt, hineka dikuşt. Yanî hina wilo dikuşt. Ma niha jî xelk zariyê xwe dikujin. Êdî ne keçika tenê dikujin, kurika jî dikujin. A bi hemlena wê hene kurtajê. Wê hebekê îlacekê bixwinê bê bila zaroka min çênebê. Zaroka wê 5 heyvê jî 6 heyvê jî diçin kurtajê dikin û ji xwe îro derdikevine soqaqa. Dibê kurtaj heqimizdir. Dibê kurtaj heqê me ya pankarta dinivîsênin û ya dibê dibê hamîle qelirim, dibê ez ê bi hemle bim, dibê evlenmem û dibê Ez nazewicim jî bila ez ê bi hemle bim. Ez bi hemle bûm jî dibê ez ê zaroka xwe ji ber kim. Dibe ne namûsa kesî ma. Mêzê mêzê mêzê. Ê niha derdikevin dibê em ne namûsa ti kesî ne. Em ne keça bavê xwe ne. Dibê em ne jina mêrê xwe ne. Em ne xweha birayê xwe ne. Ê na xwe tu çi yî? Tu bênamûs î. Yanî pîrek bila bi serê xwe bê. Divê pîrek ne ji ti kesî bê. Ê temam tu ne jina mêrê xwe yî. Na xwe tu kî tu kî? Îdî tu fahîşaya hemû zilama yî. Mana ez ne jina mêrê xwe me yanî qîma min nayê go ez ji mêrê xwe tenê re bim. Mana wê çi ye? Yanî îdî ew pîreka ku tu wilo dibêjê. Ê ew pîreka ku tu de ne jina mêrê xwe ma. Êdî îhtîyaciya te bi zilamekî nîne. Êdî tê bi zilamekî re nerabe û nenûrê. Tê bi zilamekî re hevaltiyê nekê. Yanî îhtîyaciya te bi wê eleqa cinsî û têkiliya cinsî nîne. Yanî binî tu destê xwe nadê zilama. Tu nayênê zilam destê xwe bidine te. Derdê vêya got bê ene jina mêrê xwe ma ne namûsa kesî me mana wê çi ya? Yanî bila ez î ne ji mêrê xwe re bim. Bila ez î ne ji mêrê xwe tenê re bim. Ez ji hemû zilama re bim. Keyfa min ji kê yan zilamî re hat ez ê di berê wê de razim. Berê wî de razim. Mana wê ev a. Çênabe ku ez ji zilamekî tenê re bim. Îro keyfa min ji wî re hat ez ê di berê wî de razim, zinayê pê re kim. Siba keyfa min ji zilamekî dî re hat, her ro keyfa min ji kê re hat ez ê di berê wê de razim. Mana wê ev ez ê zinayê kim, mana wê ev a. Em ne namûsa kesî ne. Ê rast a, tu bênamûs î, namûs ji te re nîne. Em ne namûsa kesî ne. Bedena me bedena me ya. Mana wê bedena me ya me ye. Yanî esila min em vê bedenê bidine kê, kî dest bidiyê da, kî jê bişuxulêne esil em in. Na, beden ma te ew beden çêkiriya. Beden bedena ku Xwedê ji te re çêkiriya. Ma te xwe xuliqandiya. Ne zilam ne pîrek, ne di destê xwe de na. Bê Xwe Teala kî ji wan re helal kiriye ew in. Êdî niha derdikevin. Derdikevine soqaqa, derdikevine televîzyona. Dibê em ne namûsa kesî ne. Ê rast e namûs bi te re nîne kî heta ku tu ne namûsa kesî bî. Namûs nîne kî bi te re heta ku tu namûsa hineka bî. Tu bênamûs î. Heya û fêhîtî û şermî û te re nîne, tu dibê em ê. Evanê ku li navê min namûsa kesî ne. Ji îdî ji hemû kesî îdî bêhtir bi zilama re xwe bi zilama ve dihekênin. Xwe bi her zilamî ve dihekênin. Qîma xwe mêrê xwe tenê nayênin. Xwe bi her zilamî ve dihekênin. Destûra her ji xeynî mêrê xwe, destûra hemû zilama din ku xwe bi wan ve bihekênin û bi wan re henek û gelefelok û fehşatî û pîsîtiyê dikin bi hemû zilaman re lê bi mêrê xwe tenê re nakin. Ya helal a mêrê wan ye, ya mêrê xwe qebûl nakin lê ya hemû kesî qebûl dikin. Ava mesela pîs mesela wa ye. Em ne namûsa kesî ne. Em ne jina mêrê xwe ne. Ne keça bavê xwe ne. Êna xwe tu bêbav çêbûye. Helbet bavekî te heye. Bavê te kî ye naxwe? Ya tu keça bav çima naxwe? Tu sekretera patronê xwe yî. Çima tu çê dikana wî, yazîxana wî, tu jê re dibê sekretar. Tu jê re navê wa dibê çi ev niha îdî tişekî dî derketiya yê gowilo pîrekê bi hev re. Asîstan. Asîstan bê werhasil no tişekî dî ya. Metres min çi na? Tişekî wilo. Metres sevgilîye seyda. Erê sevgilî filan. Tu çê fabrîqekê yazîxanekê tu dişixulê li ber destê patronekî tu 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 sevgiliya wî dayimkî pê bey ê di naxwe bê ez ev serê xwe ma. Çima bi patronê xwe re her texlît xizmetê dike û tu pê re nazik nazik diştexilê û tu xwe jê re xweşik û dixemilênê û wî dest jî bavê te dide dest bavê te jî te maç jî bike her texlîtê xirabî jî bi te re bike tu dengê xwe nake ji bo ku pere pê ve tê. Lê gava êdî tu hatî malê ez nêya mêrê xwe ma. Ê ji xwe tu nêya mêrê xwe yî tu ya patronê xwe yî. Ji xwe tu ya patron tu ya hemû kesî. Dela gotine çi xwe tu ya hemû kesî. Ji xeynî mêrê xwe tu ya hemû kesî. Bê em ne ya mêrê xwe ne. Em ne keça ne keça bavê xwe ne. Yahu tu keça kê yî? Tu keça kerê yî? Haşa ya. Rast o. Namus, em ê bê namus. Namus mana wê çi ye? Namûs tişta ku tê muhafazakirin. Tişta ku heq e werê parastin, werê muhafazakirin. Malê te jî dibe ku tu wî malî îsraf nekê di heramiyê de neşixulênê. Nehêle kes ji te bistê ew jî namûsa te ye. Dînê te beriya hemû tiştî dîn namûsa me ye. Namûs tişta bi qîmet, tişta pîroz, tişta ku werê parastin, werê muhafazakirin. Namûsa me ya ewil a mezin dînê me ye. Ji xwe gava te dîn, te namûsa ewil te muhafaze kir hemû tiştê tê pê re muhafaze kir. Bed dawa te namûsa te çi zilam çi pîrek, namûs ne pîrek tenê. Xwe Teala di sûretê Nûr ayeta sih û sih û yekê de, di ayeta sihê de dibê bila zilam namûsa xwe biparêzin û di ayeta sih û yekê de dibê bila pîrek namûsa xwe muhafaze bikin. Yanî zilam jî bila neçê zinayê neke. Dawa xwe muhafaza bike ji zinayê, têkilî ji xeynî jina xwe, ji xeynî helaliya xwe pê va, têkilî ti pîrekê dî nebe. Dibê bila pîrek jî namûsa xwe biparêze, yanî ji xeynî mêrê wê pê ve, ji helaliyê wê pê ve bila kesî dî dest nediyê de. Ê niha tu mezê li pîrekê niha ji xeynî mêrê we hemû kes dest didê we. Hemû kes li paqê we û çaqê we û sing û berê we dimêzênin. Singê xwe heta vê dê divekin, paqê we heta vê dirêne, bin çengê we, navka we, a rip û rût in, derdikevine sikakê, ji xeynî mêrê we hemû kes li we dimêzênin. Xwe ji mêrê xwe re, wê xwe xemilên, ji xeynî mêrê xwe, ji însanê din in wê xwe xemilên û xwe şik kin û êne malê û êdî nahên mêrik dest bidê we. Bênamûs in. Û mêrê wan jî deyyûs e. Go mêrê wan ne deyyûs bê pîreka xwe bû şiklî dernaxê derva. Nake patrona yekî û naşênê îş bi wî qiyafetî, bi wî qiyafetê teng û rût û vekirî yê ku jina xwe bibê devereke wilo bişorê misade bike ji xwe ew zilamî jî deyyûz e. Namûs serî vî zilamî de jî nîne. Welillahil meselul a'la lê mesela herî bilind ku la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve ti îlah nînin, ha ew mesel ji Xuda re ye. Mesela pîs, mesela va muşrika ye û mesela bilind û bi qîmet, Got La îlahe îllallah ji Allah pê ve ti îlah nînin, ha ew jî ji Xwedê re ye. Wa huwel ezîzul hekîm, ew Xweda Xwedayekî serdest e di milkê xwe de û el hekîm û xwedî hikmet e. Di xulqiyet de, çêkirinê de, di hemû tiştî de xulqî hikmet heye. Di çêkirina erd û asîmana û tiştê navbera erd û asîmana de, di qanûn û nîzamê wî de, di helalkirin û serbestkirinê wî de hikmet hene. Welew yuaxidullahu nnase bizulmihim, Heger Xwedê Teala bi sebeb gunhê însana, bi sebeb zulma însana ezab bide însana, Xwedê li wa bigire, yanî Xwedê ezab ser wa de bişêne, ma tereke aleyha min dabbeh, Xwedê Teala ti tiştê bi rih li ser wê erdê nahêlê. Yanî hema her însanê ku zulm kir, her însanê ku bêemrî ya Xwedê kir, her însanê ku darbe li Xwedê kir, serî li ber Xwedê rakir, Xwedê ezab ser de bişênê, naxwe yek însan tiştê bi rih, ne însan, ne heywan, ne cin nedima. Lê belê Vêqa bêemriyê dikin jî, vêqa zulm û şirkê dikin jî çima Xwe Teala tiştekî nayêne serê wan, zû bi zû nayêne serê wan? Welakin yuexîruhum îla ecelin musemma Xwe Teala wa texîr dihêlê, wa didê paş heta wextekî navdayî, heta yanî ecelê wan ê kubş gowerê. Fe îza caa eceluhum wexta ku êdî ecelê wan a, wextê wa, dema wa hat jî la yestexîrûne saeten wela yesteqdîmûn. Yanî kêlîkê ne tê paşxistin û kêlîkê jî ne li pêş tê xistin. Yanî beriya ecelê xwe bi kêlîkê zûtir jî tiştek wan nayê û piştî ecelê wa kêlîkê derengtir jî. Ne pêş de çê ne paş de çê. Di eynî wextê xwe de wê hene hilakê. Weyec'elûne lillahî mâ yekrehûne Tişta ku keyfa wa jê re nayê wê dine Xwedê. Demêze demêze. Qaîdeyê muşrika jî ev a, tişta ku muşrik qîma xwe pê nayênin ew didine Xwedê. Êdî bi hezar tiştê wilo. Ne meseleke tenê de. Mesela di vir de mînak û ornekê ji mesela keça û kura tênê. Qî tişta wan keçê ku muşrik qîma xwe pê netanî didane Xuda û kur jî digo ê me ne. Digo bila ê me kur bin û digo keç jî yê Xudê ne. Êdî di hemû tiştî de tişta ku ew li xwe qebûl nakin keyfa wan jê re nayê ji Xudê re çêdikin. Weke niha me got serokê dev ji serokê dewleta merdin ana yek werê mala te bê ez ê ê me di mala te de rûnim û ez jî şirîkê mal û milkê te ma. Û di vê malê de gotina min jî meqbûl e, gotina min jî esil ez im jî, esil tu wî jî di tişna de û di tişna de jî esil ez im. Yek werê di mala te de dawa mal û milkê te bike û bê ez jî şirîkê vê malê te ma, vê şirketa te ma, tê qîma xwe bênê? Na, tu qîma xwe nayê. Meze tişta ku tu ji xwe re naxwazê, Tu ji Xwedê re çê dikî? Ti bê deka ez jî şirîkê Xwedê me di erda Xwedê de, ez jî li hember qanûn û nîzamê Xwedê ez ê qanûna çêkim. Ey dewletê dinyayê! Hûn dixwazin ku di nav we de yan li derve, ji derveyî dewleta te yan di nava dewletê te de, di nava dewleta te de hinek vatandaşê te, hinek miletê te serî li ber te rakin, te ji îqtîdarê bidine erdê, anayasaya te bavêjin û anayasake din bênin, Ordiya te bavêjin ordîke dî çêkin, beyreqa te bavêjin beyraqeke din bênin, tu qîma xwe tênê nayênê. Mehkemê te îlga û lexo bikin, mehkemene din çêkin. Eğîtîm sîstema te betal bikin, eğîtîm sîstemiyeke din bênin. Ceza hiqûqiya te betal bikin, ceza hiqûqîke dî bênin. Tu qebûl dikê yan no? Kîjan serokê dewletê dinyayê qebûl dikin? Ti kes qebûl nake. Ê hey dewletê dinyayê no! Piştî ku hûn vî tiştî ji xwe re qebûl nakin, çima eynî tiştî hûn ji Xwedê re hûn li hember Xuda hûn dikin? Ê Ê qîma Xwedê jî ê erd erda Xuda ye. Xwedê te çêkiriye. Xwedê em çêkirina. Em ê li ser erda Xwedê ne. Xwe Teala ji me re şerîetek, qanûnek, dînek, dînê Îslamê, şerîeta Îslamê, Quran, anayasaya Îslamê Quran ji me re şiyandiye. Çima ey dewletê dinyayê tu vê Quranê tu radikê û tu çima layîqliqê tênî? Tu çima komunîzmê tênî? Tu çima sosyalîzmê tênî? Tu çima demokrasiyê tênî? Çima hakimiyeta Xwedê tu. Jê distênê te hakimiyetê didê milet. Çima te helalê Xwedê, serbestê Xwedê tu yasax dikê, yasaqê Xwedê çima tu serbest dikê? Ê, tişta ku tu ji xwe re qebûl nakê tu didê Xwedê. Weyec'alûne lîllahî mâ yekrehûn, Tişta ku ew qîma xwe pê nayênin didine Xwedê. Ji Xwedê re qebûl dikin. Ya dibê bila Xweda di nava camiyê de bê. Xwedê di nava camiyê de heye û ji derveyî camiyê bila Xweda nebê. Bila Xwedê Teala eleqa xwe ji tîcareta me newênê. Bila Xwedê Teala eleqa xwe ji daweta newênê. Bila Xwedê Teala eleqa xwe ji gezmaxa me newênê. Bila Xwedê Teala eleqa xwe ji qiyafetê me newênê. Bila Xwedê Teala eleqa xwe ji mekteba me newênê. Bila Xwedê Teala bila Xweda eleqa xwe ji mehkema me mehkemê me newênê. Bila eleqa xwe ji em bi kê re dostaniyê dikin, bi kê re îtîfaqê dikin, bi kê re neyartiyê dikin, bila Xwedê eleqa xwe vê newênê. Me anayasayê me me çi serbest kir, me çi yasax kir, bila Allah eleqa xwe pê neyêne. Yani bi dîn Wijdan îşî dil. Yanî dîn di nava mîjiyê te de bila hepiskirî bê û ji nava mîjî dernekevî. Dîn di nava camî de bê here camiyê mêja xwe bike û eleqa xwe bi tişekî dî newêne. Ya ma dîn li mêj tenê ya. Ma ev şerîeta Xwedê, ev qanûna Xwedê hema behsa li mêjê tenê dike. Ma hema behsa rojiyê tenê dike. Ma hema behsa hec û zekatê û qurbana tenê dike. Ev îslam behsa hemû tiştê heyatê dike. Bê di heyat û jiyana însanî de bê çi heye, eleqa xwe bi hemû tişta têne. Û xilas. Eleqa xwe ji tîcareta me jî têne. Eleqa xwe ji zewaca me jî têne. Eleqa xwe ji berdanê jî têne. Eleqa xwe ji mîrasê jî têne. Eleqa xwe ji cezayê jî têne. Eleqa xwe dibê ma çi serbest bê çi yasax bê. Tê çi bixwê tê çi nexwê. Tê çi li xwe bikê tê çi li xwe nakê. Tê bi kê re bizewicê tê bi kê re nazewicê. Tê çilo zewicê çilo berdê. Tê çilo miriya defin bikê ji wê jî diştexilê. Na dibê bila îslam eleqa xwe ji cenaza bênê. Cenaza şiştina wê, kefenkirina wê, li ser cenaze nimêjke defin bika. Bila îslam dînê cenaze dînî û xilas. Bila eleqa xwe bi tiştekî dî neyînê. Ya wilo çê dibê. Allah. Naxwe ez jî di nava dewletê de ez ê bê dewlet. Wexta ku rêya me nebê, rêya me xirab bû wer rê çêke. Ceyrana me nebê wer ceyrana me çêke. Qistexana me nebê were qistexanekê li gundê me li bajarê me çêke. Textora ji me re bişêne, îlaca ambulansa ji me re çêke û were hasilî kelam va xizmeta ji me re bike lê êdî êdî tiştekî dî ji me nexwaze. Ez vêrgiyê nadime te. Ez mehkema te qebûl nakim. Ez nayim eskeriyê ji te re nakim. Ey dewlet wê wilo ji te re qebûl kin. Qîma dewletê wê ji te re ê na. Qîma dewletê ji te re nayê no. Ez bê dewlet ez ê her xizmetê ji te re kim lê tu ji min re eskeriyê nakî. Tu vêrgiya xwe nadê min. Xwe Teala jî qîma xwe nayênê. Divê hemû tiştê ku min ji te xwestî, Quranê hemûkî divê tu qebûl bikî. Tişta ku Xwedê û Pêxember ji me re anî divê ku em hemûkê qebûl bikin. Ev çûn. Wa tasifu mesela şirîka ji xwe re qebûl nakin newlo di serokatiyê de. Wexta ku dewlet zilamê xwe bişêne cem te, Dewletek zilamê xwe bişêne cem te, tu wî zila elçiyê dewletê te henekê xwe pê bikê wî zilamê dewletê. Mesela dewlet wê eskerê xwe şêne cem te, tu wî eskerî rezîl bikê qîma dewletê wê ji te re ê. Dewlet wê hakim û sewciyê xwe şêne cem te. Dewlet wê wekîlê xwe, posteciyê xwe şêne cem te. Dewlet wê waliyê xwe, qaymeqamê xwe, midûrê xwe, burokratê xwe wê şêne cem te. Wextê ku tu vana rezîl bikê û tu li ber wan rabê û tu henekê xwe bi wan bikê û tu neyartiyê bi wan re bikê. Wê qîma dewletê ji te re ê yan nayê? Dewlet wê qebûl ke yan na? Qebûl nake. Lê pane Xwe Teala Resûla ji me re dişênê. Însan radibin wa Resûla neyartiyê bare dikin û wa li virê diqulbên û henekê xwe bi gotinê wa dikin. Heta wa dikujin. Ê çima wextê got dewlet zilamekî xwe bişêne cem te qaymeqamekî xwe, waliyekî xwe, polîsekî xwe, memûrekî xwe bişêne cem te û tu jî wî rezîl bikê û tu li ber wî rabê. Çawa dewlet te ceza dike? Xwedê Teala jî wilo me ceza dike. Tişta ku tu qîma xwe pê nayênî tu çima dibê Xwedê? Ve tasifu elsinetuhumul kezibe Zimanê wana tiştê vir dibêjin. Evan muşrika tiştê vir, tişta derew, tişta neheq dibêjin. Got çi ya? Dibê enne lehumul husna. Dibê gava me herin Qiyametê li cem Xuda ya qenc ji me re heye got cennet e. Yanî dîsa dibê ya qenc ji me re heye ha dibê cennet. Lewra di ayeteke din dibê ku ez vegerime ba Rabbê xwe dîsa ji min re cennet heye. Ya dibê ku ji xwe înkara cennet û cehenemê dike dibê ji xwe nîne lê ku hebê jî dîsa em ê li wê dirê jî dibê em ê di xweşiyê de bin. Îdî Xwe Teala dibê la cerema enne lehumun nara dibê şek û şibhe nîne ev tiştekî heq e ku agir ji wa re heye ji agirê cehennemê pê ve ti tiştî dî ji wa re nîne. Wa ennehum mufratûne û awana wê wene hiştin di cehennemê de yan jî wa ennehum mufrîtûne awana ji hed derbas dikin. Heddê xwe, sînorê xwe derbas dikin. Yanî ji wê çerçeva ku Xwedê ji wan re sînorê ku daniya di nava wî sînorî de nasekinin, ji nava sînor derbas dibin, sînorê Xwedê diperçiqênin. Tallahî muheqeq leqed erselna îlâ umemin min qeblike Me Ji wan ummetê beriya te re jî ya Muhammed me Resûl şiyandin. Yanî ji va ummetê beriya te re jî me pêxember me ji wa re şiyandin. Piştî ku me pêxember ji va re şiyandin, êdî miletê wa çi kir? Biya wa kir an nû şeytan çi anî serê wa? Fezeyyene lehumuş-şeytanu a'malehum Şeytan emelê wa ji wa re wilo xemiland, ji wa re xweşik da nîşandan, emelê wa yî pîs wilo ji wa re xweşik kir, xemiland, lomanê înkar kirin û pêxemberê xwe li virê qulimandin. Ma muşrikê niha jî şeytan wî emelê wa li ber çavê wa xweşik nake. Mesela dibê çi? Dibê ozgurluk, demokrasî, edalet, însan heqlerî. Ez ji te re bêjim Bêlayiqlik, komunîzm, eşitlik, hurriyet, serbestî, azadî, ozgurluk, eşitlik, qadin heqlerî, homoseksuel heqlerî, nizam çi heqlerî. Mesela wele bê heq. Yanî wê fehşatiyê Di bin navê ozgurlikê de, di bin navê eşitlik û wekhevî û azadiyê de tiştê xwe yî fehş û çepel û qirêj û genî hemû dikine wê ambalaja eşitlikê. Rast e wextê ku ana navê eşitlikê wilo tiştekî xweş e. Wekhevî. Navê ozgurlikê, navê azadiyê wilo ambalajeke xweşik e. Lê di nava wê ozgurlikê de çi diheye? Yanî bila her kes ozgur bê. Yanî pîrek ozgur bê, bi ser û dilê xwe bê. Bizewicê, nezewicê, sevgiliyê wê hebê, zinayê bikê, nekê. Te dît em ne namûsa kesî ne. Yanî ne ji mêrê xwe tenê re ne. Pîrek bila ozgur bê. Mêrê wê hebê jî zilamê ku keyfa wê jê re hat bila bi wî zilamî re rabê û rûnê heta derengê şevê pê re bigerê. li mala wî bê, eynî weke jin û mêra ozgur a. Kîjan qiyafet xwest, kîjan cilê tazî û rût xwestin bila li xwe bike. Herê pavyonê, herê dîskotê, herê pîlajê, sevgiliyê wê hebê nebê, kurik û keçik bi hev re ozgur in. Mezin di navê di bin etîketa ozgurtiyê de, di bin ambalaja ozgurtiyê, wekheviyê, eşitlikê de her heramiyê pîs û çepal hene. Pê tine kirin. Dibê ozgurlik? Ê tamam ozgurlik. Ê na xwe deynê te li min in ez deynê te nadime te. Ê ez ozgur im, ez bidim nedim esil ez im. Ê ez ê derkevime trafîqê. Ê bila na xwe ez ozgur bim. Ez quralê trafîqê nayênime cih. Yaw ez ozgur im. Çima tu trafîqê de nahêlî ez ozgurlikê bikim? Dera got park dibê parka yasaqa ez pa ereba xwe li wê de park bikim çima ceza didine min? Xist sinirî radar heye ez derbas bikim çima ceza didine min? Çima ne ozgur im? Yaw di trafîqê de, di cadeyê de, di nava bajêr de çima ne ozgur im? Lê di nava helalî û heramî û sînorê Xwedê de tu dibê tu ozgur î. Dewletê dinyayê gava el ber qanûnê wan rabim çima ozgurlikê nadine min? Lê dibê deka em ê li ber qanûnê Xwedê em ê ozgur bin. Yanî heramê Xwedê em ê bikin. Emr û fermanê Xwedê em nayêne cem ozgur in. Em çi qiyafetê li xwe kin, em çi bikin, tîcareta me helal bê, heram bê, fayîz hebê, zina, îçkî, qumar, fahşatî, çepelî hemû dibê ozgur. Û li çênabê. Mezina şeytan bi navê va tişta laîqliq, demokrasî, komunîzm, mesela dibê komunîzm çi ya? Dibê wilo eşîtlik tê de heya, sermaye wilo ji her kesî re weke hev eşît. Ya ez jî zengîn im wê malê min ji Filistînê wê li xelkê belav bikin, her kes weke hev. Na, ev ne eşîtlik e, ev zulm e. Xwedê Teala tiştekî wilo negotiye. Malê min ji min bistênî û bidê hineke dî. Qîma de tê ku malê tişte bistênî û bidine min. Ha zikat, zikat di îslamê de heye tê zikata malê xwe bidê û xilas. Ji zikatê pê ve tiştekî dî tu ne mecbûr e tu bidê. Ê ji xwe zikat tenê gava her zengînî zikata malê xwe derxist ji xwe êdî feqîr namênin. Haydî niha jî şeytan bi navê layqiliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê, Wilo ji wan re xweşik dike ku êdî înkara vê Quranê dikin û êdî qanûna Xwedê radikin û red dikin û ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Fehuwe weliyuhum el-yewm Îro di dinyayê de serok û mezinê wan e şeytan e. Şeytan serokê wan ye. We lehum ezabun elîmun Û ji wan re ezab êdî roja qiyametê ezabekî dijwar, ezabekî bi êş ji wan re heye. Wa ma enzelna aleykel kitaba, ya Muhammed ev kîtab me ji te re nazil nekiriya îlla ji bo wî filan tiştî. Îlla ji bo vî tiştî me ji te re nazil kiriya. Litubeyyine lehum, ji bo ku tu ji însanan re bidê famkirin, tu şîrove bikê, tu beyan bikê, ellezî ixtelefû fîhî, wa tiştê ku tê de ketine îxtîlafê de, di derheqê dîn de, Tişta ku di derheqê dînê Îslamê, qanûn û nîzam û şerîeta Îslamê tişta ku ketine îxtîlafê de, deqine tu wî tiştî ji wan re beyan bikê, tu wa jev safî bikê, tu bibê hakim û hekem di navbera wan de. Û we huden, me ev Quran şiyandiye deqine bibê hîdayet û rênîşan û rêber û rêzan weka nevîgasyon, bibê nevîgasyon ji wan re. Wa rehmeten lî qewmin yu'mînûn û qewmekî ku îmanê pê bênê deqene ji wan re bibê rehm. Naxwe ev Quran ji hemû kesî re nabê rehm. Yê ku îmanê pê nênê jî nabê sebebê rehmê. Yê ku îmanê pê bênê rehm li wan tê kirin. Yê ku îmanê pê newênê rehm li wan nayê kirin. Xwedê Teala rehma xwe li muşrika, li kafira, li yehûdiya, li filaha, li mecûsiya, li êzîdiya, li welhasil ji xênî mislimana, ji xênî bawermenda ê ku îman û baweriyê bi vê dînê Xuda û Îslamê ku newênin, Xwedê Teala rehmê li wan nake. Rehm li kê heya? Li bawermenda, li ehlê îmanê, li mislimana tenê heya. Hala gava min wilo dibêjî dî li zora hinek kafira diçê, li zora hinek însana diçin. Ya dibê çawa? Mana xwe Xuda Xudayê misilmana tenê ma ne Xudayê kafira jiya. Ya Xudayê kafira yanî mezinê wa jiya. Xudê wa çêkiriya. Îdî ne goyê rehmê li wa bikê. Xudê wa çêkiriye lê gava neyartiyê bi Xudê re bikin wê çima Xudê rehma xwe li wa bikê? Neyartiya Xwedê re dikin, neyartiya pêxemberê Xwedê re dikin. Dînê Xwedê, qanûna Xwedê qebûl nakin, şerîeta Xwedê qebûl nakin. Neyartiyê pê re dikin, înkara wî dikin. Dibe cenet û cehenem nîna û dibe dekayê dî bila Xwedê rehmê jî li me bike. Êna xwe ana di dewletekê de dewletek vatandaşê wê belkî 100 milyon vatandaşê wê heye. Miletekî ku li ber wê dewletê rabê, bajarek ev bajarê henê li ber wê dewleta xwe rabû. Ê ev miletê vî bajarî jî ê wê dewletê ya. Hingî dewlet çima qenciyê û merhemet û şefqetê li wan nake? Çima wê dewlet bi hemû qeweta xwe û ordiya xwe û eskerê xwe û sîlahê xwe û bi hemû şiddeta xwe wê bi ser wan wê herê? Ê bê ma em jî ne vatandaşê te ne. Temam tu vatandaşê min î lê tu li ber min rabûyî. Ê gava te li ber min rabê, ez şefqetê ji te re çênakim. Ji min re teslîm bibe, ew dewlet wê ji te re bêje. Ey vatandaşê min, ji min re teslîm bibe, li ber min neraba, qanûn û nîzamê min qebûl bike, ez ê şefqet û merhemetê ez ê li te jî bikim. Ez ê qenciya li te jî bikim. Lê wexta ku tu li ber min rabê, ez jî ez ê ez ê te teror îlan bikim, ez ê te bikujim. Ne no. Ê yaw kafir jî, muşrik jî li ber Xwedê dirabin. Li ber Xweda serî dirakinî, wê Xwedê çilo rehmê li wan bikê? Ji xwe dîsa Xweda Xwedayekî camêr e, Rehman e, li vê dinyayê dîsa rehmê li wan dikê. Rehman yanî li vê dinyayê biya wî jî nakin, îtaat û teslîmiyetê jî jê re nakin, qanûn û nîzama wî qebûl jî nakin, neyartiyê jî bi Xwedê re dikin dîsa Xwe Teala li vê dinyayê rehma xwe li wa dike. Yanî nîmetê xwe, qenciyê xwe li wa dike. Lê îdî roja qiyametê Xwe Teala rehma xwe li wa nake, wa nake cenetê de, ji wa razî nabe. Mînakeke din em bidin. Ana zilamek hebe, duh kurê wî hene. Duh keçê wî hene. Ev zilam bavê hemû zarwê xwe ye. Duh keçê wî û duh kurê wî hene. Bavê her bîsta ye. Lê di nav va zarwê wî de hinek kur û keçê wî hene a di emrê wî de ne, ji xebera wî dernakevin, jê re qenc in, dilê bavê xwe nahêlin, dilê dê û bavê xwe nahêlin. Yanî her tim ji bavê xwe re qenc in. Û hinek zarwê wî dî hene li erza wî didin, henekê xwe pê dikin û lê didin, qelbê wî dişikênin, wî re hesiz dikin, wî adiz dikin, bêhna wî teng dikin, eziyetê û zulmê û îşkencê li wî bavê xwe dikin. Ew bav wê ji wa zarwê xwe re gelo yê merhemet û şefqetê bike? Wê hej wa zarwê xwe yî zalim û pîs wê bike? Na. Êdî naxwe me bê. Yê bê ma em jî ne kurê te na. Ma tu ne bavê me hemûa yî. De heydî malê xwe bide me hemûa. Hej me hemûa weke hevdû bike. Ya ew bav yê bê temam ez bavê we hemûa ma. Hûn hemû ji min in. Erê ez bavê we hemûa ma. Lê evê ha ji min re qenca ez ê hej wî kim ez ê malê xwe bidimê de hûn ji min re naqencin. Hûn qelbê min dihêlin, hûn erza min didin, hûn biya min nakin, hûn ji xebera min derdikevin, hûn eziyetê li min dikin. Ê ez jî ez malê xwe nadime wan. Ê ya tiştekî wilo ne wilo zêde yanî yanî ecêb a. Yanî em xwe jî eynî wî tiştî em wilo dikin. Êdî bê wala kafir çima naçine cenetê? Çima tu dibê kafir naçine cenetê? Ya Rebbê alemê di vê Qur'ana xwe de dibê cenet ya min e. Yê ku îmanê bi min neyênê, baweriyê bi min neyênê, qanûna min qebûl neke ez ê wî bikime cehenemê de. Dibê na na wela ez îmanê jî bi te nayênim de ka bila min bike cenetê de. Ê ka wilo çê bê na xwe kulê te. Yê bê ez hej te jî nakim, ez biya te jî nakim, ey bavo de ka hej min jî bika û mal û milkê xwe û serweta xwe bide min jî. Ê bê nadibe te. Eynî wilo belê. Belê gelî temaşevana dersa me îro hinekî dûdirêj çêbû. Lê bi rastî yanî wilo hewce dikir îcab dikir. Em wiha baş nedine famkirin, em ser nesekinin wilo nîvco dimênê, gelê dimênê îdî mecbûrî wiha çêbû. Erê. Dar tiştekî de xêrek heye înşallah teala. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her jî Allahê re min û Rabbê alemê ye.